Dema we xweş be temaşevanên me yên hêja. Bi xelekekî nû ji bernameya Hunera Destan em îro careke din li pêşberî we ne. Temaşevanên me yên hêja îro xeleka me li ser wênesaziyê ye. Îro mêvanê bi me re hazir Mamoste Nebîl Nesro. Mamoste Nebîl Nesro ji biçûkaniya xwe de hunera wênesaziyê gelekî hez dike. Îro em ê di xeleka xwe de nas bikin ka bi çi rengî fêrî hunera wênesaziyê bûye. Bi me re bibînin heya dawiya xelekê. Demê te xweş be. Demê we jî xweş be. Em zêdetir te nas bikin. Rast e, belkî em navê me Nebî Nasro e. Ez ji gundê Gurda me. Navçeyê Cindrêsê. Hîn qiçiqlixî xwe de min ji resim hez dikir. Min gelekî ji resim hez dikir. Me her tim dixwest ez xwe pêş xim. Her tiştek girêdayî kurdiliqî me ez biresmînim. Û ji çûçikdi de heta niha nê ez berdewam dikim karê xwe yê resmê. Belê niha em zêdetir nas bikin yanî em bêjin ji biçûkaniya te de heya roja îro em bêjin çend sal hene ku tu baş baş fêrî wênesaziyê bûye? Rast e, belkin hevbî du sal in min bi resmê xwe zêdetir girtiye, cidî girtiye. Ez dixwazim wek rîsaleyekî pêgînim her miletekî ne tenê miletê kurd. Yanî bi çi rengê em ji Efrîn derketin û her kesekî Efrînî ez diresmînim û li kêlek wê jî belkim her kesek bixwaze bielime wênexwaziyê ez dielimînim yanî ez dixwazim ne tenê pêş kefim her kesekî dixwaze pêş kefe ez bi xwe re pêş xînim. Û hev. Belê, çima te bi taybet hunera wênesaziyê hilbijart? Te te çima em bêjin te tiştekî xwedin tu fêr nebûyî meselen. Te bi çûkaniya xwe de heya roja îro tenê te li ser wênesaziyê mayî. Rast e, belkin pir tişt tên çêkirin tenê dengkirin têrê nake mera rîsalê xwe pêgînê Hemû aleme hin caran sûretek tê de cewek hindirê gindi de cerîdok gotin hene. Yanî pir gotin di hindir sûretekî de tenê de heye. Ji ber vê yekê min jê hez kir. Ekonim her tiştkî li ser erdê dinê dibe konim bi rêkê tenê sûretekî hînim xuyan. Hewcet nake waq ez berfereh şerh bikim. Ji ber vê yekê. Belê niha demê tu biçûk em bêjin heya demekê helbet yanî em bêjin wênesaziyên te resmên te ne gûrayî niha bû. Di wê demê de çiqas bi te çetin bû heya ku tu baş hîn zêdetir fêr bibê? Belkî pir caran tê bîrê me min demê ne dest pê kiribî yanî hin kes hebîn min deam kirin moral dan me hin kes hebîn Ku berdewam me ki ji te re nameşê û em jî wek kurd teb'ê me bêlî ye yanî serhişkbînê me her tim heye. Me ku kesê resim dike yanî çû elimî ye meselen ez kê xêr neelimim. Ji ber wê yekê min xwest ez berdewam bikim. Pir bi min zehmet bî, çetin bî lê ema min kir hedef li pîşê xwe. Însan her tiştekî li hember xwe bike hedef ê helbet pêk îne jî. Ji ber vê yekê min zehmeti pir kişand belkîn lê ema bi demê re îstîmrariyê û min pir resim dikir ji ber vê yekê ez pêş ketim gondim vê ostî niha îro ji ez gondime. Belê zehmetiyê te dikişand çi bûn? Em nas bikin. Zehmetiyê min dikişand di gêçokî de modî bî. Zehmetiyê min dikişand zehmetiyê modî bî. Belkîn min nikonî tişt bikirîno û resim kirono. Min li ser defternê mektebûn resim dikir, çi qalem lê bihotono. Yanî pir caran qalemê min tine bî ez baroyê bikim min bi kêrê baroyê dikir tenê ez konibûm resmê xwe berdewam bikim û pir caran jî edê nediman. Min ser dîwaran resim dikir yanî Min dûn kes zanibe ena min xwe her derekî de her tiştekî de dicariban û ji ber û zehmetî duyem min kişandiye belkên em hevbî di sê cor koçber dibin min tim nikanî biçiya meahê de xwe ji hano zêdetir pêş pêş xista yanî gelekî zehmetî me yî koçberiyê jî hebî li kêlekê. Belê, di malê de kî her tim moral dida te ku tu hîn zêdetir berdewam bikî? Kesê moral dida me yek jê her tişkî da destpêkê yê moral didê dayîk e, em kedê wê nikanin li erdê xin. Yê duyem jî me moral ji xwe digirt, ji hevalnê xwe digirt. Belkî mamostak me hebî moral dida me, digot berdewam ke tê bi ser kefê. Ji ber wê yekê min nexwest ez jê biqetim. Ez fetrokî jê qetîm lê ema min vegerî, min li xwe vegerî. Yanî em bêjin axaftinê derdor te bi te bandor nedikir ku tu dest ji hunera xwe berdê? Na, pir caran meselen dest destpêkê me re tişta dest pê dike yanî hinkî zehmetî ye. Gotina tên kirin ku me re şîn vo bikişê lê ema min ti carî wê gotina bi min bandor nekir. Min xwest meselen ez pêgînim hedefê xwe û ez gandim. Belê, ji bo te kesayet em bêjin resim, wênesazî ji bo te heya kîjan astê girîng e di jiyana te de? Ez wek resim cuzekî esasî ye di jiyanê min de. Yanî ez wek ino ez resim nekim ez pê dihesim ino jiyan bi min nexweş e. Ez pir tiştî meselen çi qear dibe meselen çi Şênoyî dibe ekê her tişkî tabîr kim ez nikanim gotinê xwe bikim ev rêkê resmê xwe didim tabîrkirin yanî pir cem e resim girîng e wek çû nan û av girîng e di jiyanê de resim bi min re gandî wê astî ina waqas girîng e. Belê. Niha gelek pêşketin çêbûne. Te jî de ji demê çûkaniyê heya roja îro te jî gelek pêşketin di xwe de çêkirin. Niha em bêjin tu gihîştî kijan astê di resim de? Rast e, di osteyê ez gondime di resim de yanî pir tişt min ceribandin. Wek qelemê risos yanî min xitim kir, qelemê fehm min dîsa xitim kir, qelemê elwan bestêl dîsa min xitim kir, elwan xeşeb min xitim kir. Niha ecerde ez xwe di elwanê zeyatî de diceribînim û belkîn Her resim tê de pir cûre wê hene. Ê heye tebîatê diresmînê, ê heye bi hendesê vo girêdayî, ê heye tebîa samte diresmînê. Min xwest ez tiştê herî çetin tê de bigirim. Resmê şexsiyat e meselen. Ez kanibim her kesekî biresmînim, melemê horûçiko ez kanibim biresmînim. Te çima bi taybet evî çetin xwest? Ji ber ku hedefê me û hêviyê min hîn mastir bî û gelek kesên kurd yên hunervandên mezin hebîn, min xwest ez wan biresmînim û wek dilê wan jî şo bikim ku hew jî moralê xwe berdewam bikin wek ez çû berdewam dikim. Belê niha biborîne min axaftina te qut kir ema Yani em bêjin ku tu şexsiyeta em bêjin resim bikî gelek çetin e. Em bêjin mirov heyel em bêjin kes nikane vê karî bike. Çiqas wext bi te re çû heya ku tu baş fêrî vê tiştî bû? Ev destpêkê min eflemkertûn sêr dikir di çûçikî xwe de û min eflemkertûn destpêkê resim dikir. Yawaş yawaş min gon astikî eno şebeh ke însanê heqîqî dibe. Yawaş yawaş min xwe ceriband. Min di resman lê nedinecihî. Mesela min kî bi resman da wek wî nedibî. Lê me ema min berdewam kir. Min xwest eno ez pêgînim wê hedefî eno ez kî biresmînim ez konibim. Wextikî pir xort teqrîben ez te dibim du sal û min xwe diceriband tim kes resim dikir. Heta gon ostikî ez kî biresmînim şebahet wî bibe. Ama niha demê ku tu diresimînê eynî wisa gûrayî tu dixwazî derdikeve? E rost e, wek ez dixwazim min ro derdikefê lê emo yekcoro hîn edê min min ro hore nake. Ez meselen çiqas dixwazim xwe pêşxim Yekcoro edê jî rolekî dilîzê, ne wek mero no'ê dixwaze. Lê emo derdikefê, eynî nefs sûret derdikefê. Belê niha tu çi çêdikî? Niha ez dorekî ji dorên Efrînê yê zeytûnê çêdikim. Nîvê wê hişk bûye, şewtiye. Nîvê din jî. Hîn ewê wê heye. Hişînayî wê heye. Wek eno hêvîk me hîn heye em vegerin Efrînê. Belê. Niha em resmên ku te çêkirine em bibînin û nas bikin ji te. Resmên min çêkirine Hozan Dîno bî, pir kesên Kurd bîn û pir şexsiyetno me yê nû Efrînê meselen youtubernê nû dest ne dest pê kar dikin min xwest em rolê bidim wan jî bi wan jî diresman yanî her kesek Efrînî ne dest pê dike muhtewê wî ji bo welatê wî bî min wî jî diresman. Belê niha em bêjin her resmek çiqas bi te re dirêjî dide ku biqede bi temamî yanî? Bi temamî ge ez resim kim, resim berdewam kim û ji ber resmê nelivim, teqrîben heşt saet heta nehe saeta ê temam bibe. Hevû çiqas resim çetin bê bi min. Lê ema ez jê qut dibim her çor pênc saeta resim dikim û dêlim, teqrîben min re du roj heta sê roja ber xwe dide. Niha ev navê ji pişt te re pirsgirêk ku em bêjin te niha dest bi vê resmê kir em bêjin û tu pişt re bihêlê tu piştî rojekê jê re biftilê. Ev ji te re navê qet pirsgirêk ku di resim de derkevê? Na, destpêkê min re dibî pirsgirêk lê ema min çareser kir. Na, min hîn xwe zêdetir bi pêş xist ku ez resim di ku de bêlim ez kanibim lê vegerim û şaştiyê destpêkê min kirine jî ez çareser bikim. Yanî ez resmekî bêlim piştî mehekî du mehe û vegerim wê resmî ti pirsgirêk min re dernatê ez kanim eynî wê resmî berdewam bikim. Belê. Tiştê ku ji bo resmên te niha pêwîst tu çi istixdam dikî? Em bêjin qelemên te çawa ne? Defterê ku tu bi kar tînê çawa ne? Defterê ez bi kar tînim defterekî giştî resam yanî di wê astiyê re derbas bîne kansa me. Qelemê resas û mihayê esas e wek her camê resamekî esas e. Pê esasê dîdinê û ê ez bi kar tînim resma dixwazim waqîî vegerînim nefis şebeh nefis elwan ez piranî îtîmadê xwe çedikim ser elwan xeşeb. Niha em bêjin ger pirsgirêkek di resmê te de derkeve, em bêjin tu çawa çareser dikî? Bi çi rengî tu çareser dikî? Helbet her pirsgirêkekî wêneyekê cuda ye ama yê herî zêde bi te re derdikevin. Tu çawa çareser dikî? Çareseriyê wê ez ecerde de dest pê nakim yanî pelikê nav tilînim naxwazim. Ez dixwazim şaştî xwe zanibim çi ye yanî çima min şaştî kirî. Ez dimehînim ecerde de dîsa nemeşî ez nefesekî dibim ez difikirim di ku de şaştî min heye manê ez bidim çareserkirin. Bi rêkê qelemê û mihayê ez didim çareserkirin lê ema ez ji hedefê xwe nagerim. Eynî wê pelkî gerek corê silef ez resim dikim min re bimeşê. Ez pelikekî din li orê nedim. Ji bi vê rengî ez çareser dikim. Belê niha te ji kijan salê de dest bi resim kir? Yanî em bêjin yê bi temamî ino hezkirinê te jê re çûbû tu dixwazî hîn berdewam bikî. Ji kijan salê de? Çûçikûyî min daye hîn temenê min dew yek bî min dest pê kiribî hevû destpêkê bî yanî min ne dest. Niha temenê te çiqas e? Niha temenê min 21 e. Ez ev bî deh sal ez diresmînim lê qutbînê min jê çê bîye ji ber ku em koçber bîn û derfetê min tune bî yanî. Lê ama niha te hîn zêdetir em bêjin yanî te jê baştir hîn tu fêr bûyî. Rast e belkin ez dixwazim heyfê wê qutbînî ez jê qutbî me derxînim encamekî bidim. Ji ber ku qutbînekî min çêbûye ji çîkina min de û ez neçûme ti meahê de, ez dixwazim encamê derxim û pêgînim wê hedefê. Belê niha helbet wêne bi te re hene, em wê wêneyêna bibînin. Dibe niha em ê yek yek sekin. Belê niha em nas bikin te çi çêkiriye em bibînin. Belkin tecrûbeyê me di fehm de gon ostikî yanî waqeyî hev resma min resim kir qiçkikî li tiştikî bi tirs dinirê yanî hêvîyê wî heye ber wê tiştî herê lê ema tirsekî wî jî di çavo de heye. Belê. Belkin pir caran min xwe di fehm de ceribandin. Yanî heta min re dinecihîn. Paşinkê min dest bi elwano kir. Min xwest ez elwano jî biceribînim. Niha ev êdî te elwan xistinê. Rast e. Belkin min elwan destpêkê ceribandine. Min xwest ez rengê di kurdî destpêkê biceribînim di vê resmî de. Û bi min re rastî yanî wek min moralek jê girt û min berdewam kir heta rojê îro û ez şexsiyetê hîn berdewam dikim, resim dikim. Belkî ev şexsiyeta marûf e, Mezlûm Ebdî ne. Ev sê roja min re ber xwe da heta min resim kir û hev jî kesna me li nexweşxana dewam dikin, xwestin ez wan biresmînim. Belkîn qanderî meselen ez resim dikin cîran û her kesek Artanî dixwaze ez wan resim kim. Belê ji ber ku kesê ku şexsiyeta biresimînê gelekî kêm in li vi derê ji bo wê. Rast e. Ji ber wê yekê xwest her kesek dixwaze ez wan biresmînim û ez jî diresmînim ne naresmînim. Bi demê re ez dixwazim her kesekî Efrînî resim bikim. Lê ema nagîne wê astî ez Efrînî biresmînim. Lê ema ez ê muhawele kim 100 kesî zêdetir biresmînim ji kesên mentiqê min. Yanê em bêjin qet gel te pirsgirêk nîne ku tu kesî ew biresimînê? Ti pirsgirêk nîne. Ez dixwazim wek moral destpêkê pê dim YouTuber me yê Efrîn û her kesekî Efrîn ku berdewam bike û ez ne tenê Efrînî şamil dikim hemû Rojava lê ema destpêkê em ê ji Efrînê de dest pê bikin lano rewşê wê diyar e heta niha li bindest e. Ji ber wê yekê gerek em ji bo Efrînê zêdetir kar bikin. Belê. Niha em bêjin Rîşit ku tu îstixdam dikî ji bo ku resim. Niha helbet yê fehm cuda ye yê elwan cuda ye ne wisa? Rast e, fehm belkin cuda ye û elwan jî cuda ne. Lê ema tu dixwazî bi zêdetir resmê xwe pêş xînî tu her di ku konê tev ev kê yanî dem ji hev kê fehm û risos û tu konê meselen fehm û elwan û dem ji hev kê tu konê elwanê bestêl û xeşeb dem ji hev kê zêdetir waqe dide yanî digîne ostikî meri dibîne sûret heqîqî dibe. Yanî elwan dem ji hev dibin. Tenê elwanê zeyatî û me'î ti elwandin dem ji wan nabe. Ji ber ku hew av tê de zêd tê îstixdam kirin meri nikanê tişna din tê de dem cike. Piştî zîya bî tu konê elwanê xeşeb îstîmal kê manî zêdetir xweş bibe. Niha demê ku em bêjin wêne bi te re dinecihê baş derdikeve. Çiqas hestên te yê kêfxweşiyê bilind in ku tu dibînê niha ev karê te karê te wisa derketî bi nav û deng bûye. Rast e, daxî ez dibînim meselen ez resmekî çê dikim ê piştî wê hîn zêdetir min re xweş dibe hêviyê min zêdetir dibe ez dixwazim hîn ez zêde cûş digirim moral digirim ku ez yek din resim kim hîn ji vê herdikino xweştir bibe. Bi wê rêkiya berdewam dikim û yanî kêfxweşiyê min digîne ostikî ez însanekî mutemeyyiz im, cudatir im. Meselen tiştek bi destê min de heye çi til rewş derê ser Kurdeliqiyê ez xwe kanibim pêgînim ez jî meselen tiştekî ji wê tişt li gor wê tiştî bikim û bidim tebîrkirin. Yanî ez jî dixwazim kor xebat kîlkêlek miletê me bikim bi rengekî cudatir bi qelemê xwe min dûn ez ey kilmokî deng kim ez kanibim sûretekî resim kim lê ema tê de pir rîsale hebin. Û ji ber wê yekê ez berdewam dikim hîn cuda hîn pirtir. Ji bo kesên ku di kar û xebata wênesaziyê de ne em bêjin eynî te ji biçûkaniya xwe de ji vê karî hez dikin û heya roja îro berdewam dikin tu çi dixwazê ji wan re bêjê? Wek rîsolê min yê duyemîn e hev rîsola ez digînim wênexweziya jî û digînim miletê Kurd. Belkin rîsolê me yê destpêkê ji bo ziman bî. Rîsolê me yê duyemîn ji bo wênexweziyan destpêkê ji xwe di dest pê bikin û herin. Yanî Kurdîlîqê xwe tebîr bikin. Yanî her kesekî Kurdî biresmînin ji ber zimanê me zêdetir mu'teref bibe û em pêgînin ostikî her çor parço pêgînin hev. Yanî her tim Kurdiyetê xwe ferq dike, dîne pîşe her tiştekî û rengê me yê Kurdî. Bi rastî rengê di herî xweş di nav elwano de ye. Destpêkê wek rîsalê min ji her wênexwaziyekî re kurdî lêqê xwe biresmîne û pişt re derbas bi tu çi hez dikê biresmîne. Lê ema destpêkê nasnameyê xwe bide diyarkirin. Em gelek spasiyê te dikin. Sax be. Belê temaşevanên me yî hêja li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek din bibînin di xêr û xweşiyê de dem baş.